Şefî me can birayê min can. Ev şeve bi xusûsî bi taybet me bo çapemeniyê danabû çêkiribû. Ji ber ku gelek xem ji me xwar. Ev e du sal û çar heyve ez hatime dêrê. Di va du sal û çar heyva de wexta wê elemê de jî wê nexweşiyê de jî dîsa jî ewa gelek destkarî li me kir û bo te bêjim biborin alîkarî kir hatine vê derê û hem ji bo yî wê nekişandinê an ji bo wê çekê ji xeyrî hindê ji bo sax û silametî hatine vê derê. Me ji got min çekê dostana bidene wa bes bo carekê di îşallah. Yeah, yeah. Bînerên ezîz, temaşevanên xoşewîst, ev dem û hemû demê tewe xweş û şad bin. Bi rastî bîneran ev şeve şevekê taybet bû ku şevekê wisa taybetmendiya û ev bû bi rastî ev qasî du sal e û zêdetir ye ku ez min koç kir ez hatime Wanê û ev dîwanxane hene yê keltor min lêk da. Vica endamê çapemeniyê bi rastî Xwedê ji hemû kesa jî razî bîtin û gelek û hatine vê rê û bo nas danasîna vê derê û Xwedê ji hemû razî bi destxweşîkê xweş li wan dikin. Me jî got em ê çayeka kurdewarî, çayeka dostanî dê gel wa parve keyn û muhabetekê keyn û dê çend strana jî bêjîn. Çetine min ama çubaxene bê gul Ma çubaxene bê gul Xwedê bila xira bikî zewaca nejdil. Lê çi mixabin hinde tişt nabine rizq û nesîb û hevalekî hewe hemişka jî çû wexer kir. Rebbî alemê îşallah bo efî biket û sersaxî bo hemişka dixwazim. Dil dixwast ku wesa bîtin. Ev şeve bi xusûsî bi taybet me bo çapemeniyê danabû çêkiribû. Ji ber ku gelek xem ji me xwar. Ev e du sal û çar heyve ez hatime dêrê. Di va du sal û çar heyva de wexta wê elemê de jî wê nexweşiyê de jî dîsa jî ewa gelek destkarî li me kir û bo te bêjim biborin alîkarî kir hatine vê derê û hem ji bo yî wê nekişandinê an ji bo wê çekê ji xeyrî hindê ji bo sax û silametî hatine vê derê. Me ji got min çekê dostana bidene wa. Bes bo carekê di îşallah. Wala min got mala ya sebra dilalo. Çetînê min o ya taxa jan. Dema min gazî dikir got dem lebê belê bêjen lawkê min o rojê sê cara te serê min goyî. Dîwanxane ez du sal û çar heyva min guhastin me birê feqet du sal û çar heyva da ev dere neya bi rêk bû yanî ku em bêjin aktîf bû. Ji ber ku hem pandemî hebû, ji xeyrî pandemiyê jî heta ku me kar û barê vê rê kir û me danasîna wê kir û û ji hingê were li vê derê piştî ku em bêjin çar pênc heyva û wêdetirê gelek hatin û çûnekî qewî ema ji vê qewîtiyê însanê em bêjin zana. Însanê pêwîst ku me pêwîstî pê hebît, me muhtacî pê hebît. Em têhnê wa bin. Em bişên tiştekî ji wa wergirin dan standinekî hunerî jî û di her babetekî de em li gel wa bikin. Hewa însana gelek berê xwe dane vêrê. Kurtahî karê min ev e û ez bi xêr hatina hewa dikim cardî. Hûn hevalê çapemeniyê hemû jî bi xêr û xweşî hatin. Bi rastî hewa ez şanas kirim, kêf xweş kirim. Ez gelek şad bûm yanî. Aynê bi serê te daro, binê te her cazo. Aynê gil û gazindê min hewzana xwe de hemî li te. Erê şêro te bo çûkê, erê malê xirabo te bo çûkê. Deriya koçerê malê xirabekê. Ev e ser serê sê rojan û sê şevan e te delalê dilê min ber çavê min dakir hey li min, hey li min.